30 roj li ser revandina rojnamevan Sabrî Fexrî nûçegihanê Azadiya Rojavayê Kurdistanê Ark TV û Rêbas News herwiha her du rojnamevanan Dara Ebdo û Ehmed Sofî ku ew jî nûçegihanên Ark û Rêbas News in ne diyar e. Ku navborî ji dema revandina wan wate beriya 16 rojan hatine revandin dengûbasên wan hatine birîn û tu agahî li ser wan tune ne. Di 19 Sibata îsal de milîsên PYD rojnamevan Dara Ebdo ji bajarê Hesekê herwiha Ehmed Sofî ji gundê Bana Qesrê yê bi ser bajarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve revandin. Herwiha rojnamevan Sabrî Fexrî ku ji pêncê meha borî ve li bajarê Qamişlo bi tometên dûr ji rastiyê revand. Çavdêr tekez dikin ku mebest ji kiryarên revandina rojnamevan û çalakvan û siyasetmedaran qirkirin û tunekirina jiyana siyasî ye û PYD bi tena xwe di qadê de bimîne û rastiyan veşêre. Doktor Ehmed Şewqî yek ji wan kesan e, dibîne ku rewşa rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê gelekî xerab e û tawanên ku têne encamdan û binpêkirinên ku di dermafê rojnamevanan de têne encamdan tawan in. Li cem PYD rojnamegerî tenê bi kar tê weke propaganda û weke alaveke şer. Tiştî zêdetir tune ye yanî li cem PYD rojnamegerî tenê aliyane ye, îdeolojî ye wek ku em kanibin nav lê bikin ku heger rast bê ev nava lê were kirin. PYD rojnamegeriyê tenê ji bi nirînên xwe bi wek daxwaziyên berjewendiyên Hev desthilatiya heye bi dest wê de li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve divê, divê tenê xizmetî wê desthilatiyê bike. Ev jî yanî kiryareke tu werê rast bipîvê bi prînsîpên navdewletî eva binpêkirine yanî heva tawane ye. Ji aliyê xwe ve rojnamevan Aştî Tîşê ji ARKê re da zanîn ku bêhtir binpêkirinên di dermafê rojnamevan û rojnamegeriyê de li Sûriyê li deverên di bin destê PYDê de hatine encamdan. Bêhtirî binpêkirina ku li seranserî xaka Sûriyê hatin kirin îro bi destê PYDê hatine kirin. Bêguman ev naye wateya ku rewş bi gelekî baştir e li wan deverên dî lê bêhtirî binpêkirina di va her du mehê borî de bi destê PYD yan jî bi destê desthilata PYD hatin kirin. Navborî bang li PYD kir ku divê di zûtirîn dem de çarenivîsa rojnamevanên revandî di zîndanên xwe de diyar bike û wan serbest berde. Ya giring ew e ku çarenûsa we were diyarkirin. Bi rastî cihê mixabinî ye ku îro rojnamevanê Kurd di zindanên PYD de ne û kesek nizanê çarenûsa wa çi ye û çawa ye û ev metirsiyeke yanî li ser jiyana rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê û berî niha jî me di çendîn bultena de da xuyakirin ev berê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê didê diyardeyeke metirsîdar bi rastî gelekî xeter e. Tê xwestin ji PYD'ê ku bi zûtirîn dem çarenûsa we bidê xuyakirin û diyar bike. Ji bilî rojnamevanan bi dehan ji xebatkar di zîndanên PYD'ê de rewşa wan û çarenivîsa wan ne diyar e. Ku Abdulgefar Mihemed endamê Encûmena Herêmî di xwecehiya Nesredîn Birhik de ku di 21 Nîsana sala borî de hatiye revandin ta niha tu agahî li ser wî tune ne. Ev yek di demekê de tê ku lîsteya Enekesê ya navên revandiyan pêşkêşê Fermandariya Qesedê kiriye tu zanyarî li ser wan tune ne ku navên wan jî ev in. Serkirde Behzad Dursun, endamê Polîtbûroya PDKS'ê, di 24 Cotmeha sala 2012 an li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Nîdal Osman bi serkirde Behzad Dursun re hatiye revandin. Parêzer Îdrîs Elo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê di heştê Mijdara sala 2011 an li Efrînê hatiye revandin. Ehmed Sîdo endamê Rêxistina Efrînê ya PDKS'ê di nehê Cotmeha sala 2013 an li taxa Şêx Meqsûd a Helebê hatiye revandin. Fuad Îbrahîm endamê Xwecehiya Dêrikê ya Enekesê di Adara sala 2017 an li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Çalakvan Emîr Hamid endamê Rêxistina Soz ya Ciwanên Kurd di 11 Çileya sala 2014 an li Dirbêsiyê hatiye revandin. Cemîl Bavê Adil di 13 Tîrmeha sala 2012 an li bajarê Qamişlo hatiye revandin. Tevî ku danûstandin navbera Enekesê û PYNK'ê dest pê kirine û diyarkirina çarenivîsa girtî û revandiyan merceke sereke ye li cem Enekesê ji bo serxistina danûstandinan lê rêveberiya PYD'ê wê mercê paşguh dixe û ta niha li ser nediyarkirina çarenivîsa girtiyan û kiryarên revandina wan berdewam e.